De wey la la wey la wey la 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 wey la wey la la wey la ay î wey la la wey la wey la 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 wey la wey la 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 wey la o hey la berxê mala bavê min a heware ê bay çeto heware bay silê nel mala bay Ferhoyê Izir kalekî wextiyare bay Çetilê tinê mayîn mala bay li pêşa 1500 sorê mala Eloyê Mîrzaxa heyla berxê mala bavê min o pê nikare da wey lo lo wey lo boy î wey lo lo wey lo wey lo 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 wey lo boy î wey lo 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 wey lo bo heyla berxê mala bavê min o heware Ferhoyê Izir bangê çetolê lawo boy çiqat tu tosinî bî Xuda lê simbêlê sorê sosinî bî Dewegî tu di ber dîwanxanê re diborî lawa çima tu xwe dipeçinî bî Ma tu nabînî bi Hesoyê Mîrzaxa terş û talanê bavê te ji binî birî Heyla berxê mala bavê min a çima tu setkinî bay Da wey lo lo wey lo boy î wey lo lo wey lo wey lo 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 wey lo bo wey lo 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 wey lo bo Heyla berxê mala bavê min a heware Saet xweş. De bila hînî di xêra xweşiyê de ez ji bo hatina hewa vê de ez gele spas dikim ji bo hewa û hatina hewa jî xêrdîtina hewa ez gele û ez pê keyfxweş im û ez gele bi hewa keyfxweş. Mala te ava. Em ê ku di nas bikî ez jî Smaîlê Spêrsî me şikevin de em li vêrê bîn niha em li vêdê bîn bila niha niha kultura me hingê çolê niha dîsa Ser xêrê bi ji me hemiya re pîroz û bimbarok ji me hemiya re ser xêrê bi. Gelek saxî mala te ava. Ere wallah. Te here bî. Belê bernameya Azin Zêrîn dest pê dike. Xalê Smaîl, Smaîlê Spêrtî ji xwe û xwe destpêkê xwe da naskirin jî. Dengek kevnar lê dengek resen e jî. Bi rastî jî em bijîn ji xwe berî bernameya em dest pê bikin jî qal kir. Digot ji bav û kala ve em stranbêjî dikin û dengbêjiyê dikin. Em jî bi kêfxweş in. Yanî belku temenê xwe hatiye 77 sekiniye lê hê jî dengek zîz û dengek xweş ser e. Em carek dî bi hev re dibêjin tu bi xêr hatî ser serê me ser çavan. Wey Xwedê pêxember şeva rozî be. Ez gelek hewe keyfxweş im ji bo vê çendê hewe ez xwestîm vê derê hewe cab rêkê ji me re ez hatim vê derê ez gelek ji bo vê ke ez gelek keyfxweş im û vê cam xêrdîtina hewe jî min dît hê ez keyfxweştir im. Mala te ava. Erê wela. Hom Smaîl em zêde axaftinê naborîn em ê car dî kilamgê dest pê bikin em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Bila te ji me re niha çî stranê bêjî çî kilamê bêjî. Ez ê çîrokekê bêjim. Belê kerem ke. Leylê dînê leylê dînê leylê dîn zalimê dînê Hey min no te bi hev re û hê jî çênînê leylê dîn zalimê dînê Hey min evdalê bertênîne û leylê dîn zalimê dînê Ez ne dînim ne dûristim leylê dîn zalimê dînê Ez li ser banê te nivistim leylê dîn zalimê dînê Vê zalimê li erdê xistim ey leylê dîn zalimê dînê Ne dînim ne sewda me, ez ne dînim ne sewda me, Ser banê te raza me, we li ser banê te raza me, Vê zalimê li erdê da me, zalimê li erdê da me. Saet xweş. Ya we jî xweştir. Stran ev stran te niha gotî hinek lîtrik cem e cudatir dibêjê. Lêdînê lêdînê dibêjin. Ya te Leylê te dest pê kir. Leylê Ne wisa? Ev ya rastî Leylê ye an lêdînê ye? Li me hûl e, li hewa em hûn jê başqe ne bes. Erê rast e. Em li hû başqe ne bes xeberê ji xwe kultur êke. Ji xwe rast e. Mesela cem me dibêje lê dînê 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 lê dînê dîna min serbanê te raza me eceb ez bi xew de mame Holê dewam dikê. Belê vê zalimê li erdê. Vê zalimê li erdê da me. Ya me em holê dest pê dikî. Hey temzarê temzarê lê heyla heyla û heylê lê. Hey tamzarê tamzarê lê sajar tolê wismayê Temzar hato xwe li ba kir lê heyla bi heyla bi heylê lê Temzar hato xwe li ba kir lê sajar tolê wismayê Rista zêra dota kir lê heyla bi heyla bi heylê lê Rista zêra dota kir lê hezar tolê wismerê Mala xurta xêra kir lê heyla bi heyla bi heylê lê Mala xurta xêra kir lê secar tolê wismerê. Ev jî temzer mana wê çi ye? Yanî ji bo normal em bijîn dema tasvîra însan dibêje an tiştekî cuda dibêje. Ez benî bes benî wextê çim bîka bîka tînin zêra pê vedikin. Zêra pê vedikin bîkê vedikin. Vêca em çûy me bîk anî. Em vê stranê dibêjî heta em çîn û tê em bîkê tînî. Hey temzerê temzerê û sejar tolê esmerê. Yanî em vê dibêjî em dibêjî heta em çi bîka xwe pê tînî danî di mal de. Belê belê. Ev ji wê strana wê ye yanî. Belê belê. Bo wê me mijarê tê gotin. Ya bîku anîn dine. Ya bîku anîn ye. Mam em dibêjin çend sala tu Silopiya jiyan dikîn? Eva yetmîş 77. Belê. 77 ez çûme Misêrbînê ez kovaçî bîm. Belê belê. Ez çûma Misêrbînê li wê rê ez hatime girtî 77 eva 47 sal e 48 sal e. 47 sal 48 sal e tu li Silopiya dibînî. Ez hingê li wê rê hatim girtinê. Belê. Vêca em hatî wî çaxê ez hatim Silopiya. Şingê ve tu derneketî? Belê ez şingê ve derneketîme Silopiya derneketîme bes ez çûme li dera gerama çûme Iraqê çûme Îranê. Te behsa dengbêjiyê kir te got yanî me ji malbatî ev çand girtiye me em berdewam dikîn. Belê. Malbatê de yanî yê dengbêjî destpêkê fêrî hewe kirî kê bî? Dengbêjiya min ji malxalê min in. Belê. Hege gelek însan didin xalê xwe ve. Rast e. Didin xalê xwe ve. Vêca dengbêjiya min niho di malbatê de Dengbêjî wela kurê me ji me girtiye ew jî sazê lê dide sazê lê dide hem de dengê wî şê me xweştir e tedî gênc e dengê wî şê me xweştir e lê ew jî li vî miqamê nûga neyên min lê kevin. Miqamê nû dibêjî. Miqamê nû dibêjin. Belê belê. Bêje me tedî ez dengbêj hê ez biçûk ez dengbêj bî wextê ez çûm şivaniyê ez çûm berpazî dihatin ez zanîm min çêrok digotin heta sê sê roja sê roj û sê şeva me çêrok digotin me bi dawî dikir ez dîsa çûm şivaniyê ve çûm berpazî ve yanî ez dengbêjiya min ji ewil û pê de ji malxalê min e Ji xwe dema hê tu nehatî vê dê jî me got ka em stem dengbêj Silopiya xwe karê xwe bigihînin kê. Gelek dengbêjê me yê hêja jî hemiya navê te dan. Got Smaîlê Spîrtî got dengbêjek hem kevn e hem kilamê kevnar hemûyê jî baş zane. Teqez hûn wî derêxin bernameyê me jî got ji xwe em tiştek wisa dixwazin. Bila kerem bike em hevdu re bernameyekê çêbikin. Em niha herin kilamekê berê. Tê ji me re kîjan bijî? La la lawa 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 wey lawa lawa wey lawa lawa wey lawa bay Wey lawa wey lawa wey lawa bay Casimê me wey lay Ji dikî kawa ji dimilawa bay Ji maqîla esîlawa bay Heft sala dayikê kora ser pişta xwe gêrawa bay Li xwe vê sibêyê li ber dayikê kora wê xewnekî va şêvawa ba lawa ba Casimê me wey lay Xwezî mirin hebîya ixtiyarî tune bîya. Belê. Lawa lawa te min a diyarî vê filegê bey. Xwe ji mêrê mala bayê min a te min a diyarî vê filegê yey. Te biri kevokê danî bi ser devê xopanî te kulegê yey. Pêş bi qabilî keniya te şebegê yey. Ve kule tu heft kul bîyî bikevî mala gindare gozelê sêbara Hesen Begê yê. De çawa jêvarî pê de ye cotekê qerebî Hemdê dilê xwe berdabî Casim Begê yê. De heylo bo Casimê me weylo oy. Min dîla kir te dîla kir lê lê dînê dîna min. Min dîla kir te dîla kir û berxê rî sor gula min. Saet xweş. Ya te jî xweş. Te nêva stranê tiştek got, ji xwe bala min kişand. Te got, xwezî mirin hev ya xtiyarî tunebiya. Te ser xwe anî bawere. Me çi bikim? Na wesa nebije. Dilo xirab û dilo. Dengê te hê jî baş e. Hê jî dengê te xweş e. Dengê te hê jî zîz e. Em bêjin Xwedê Teala temenek xweştir, meztir û bi tenduristîtir jî bide te. Em bêjin îro însanek were 77 salan bisekine. Hê jî bikaribe wisa bi rehet vê em bêjin karê hunerî pêk bîne tiştek gelek pîroz e. Ji bona wê divê tu pê keyfxweş bîn. Yani em jî bi keyfxweş dibin. Ez xwe pê keyfxweş im. Wextê ez van stranan dibêjim civat rehetsiz nabin ez taxê bim. Yani hîn rehetsiz nebin. Na na kerem. Wextê ez vê van stranan dibêjim ez gelek pê keyfxweş im. Yani candel Wey tirka gotî canden ez canê min pê bê mena pê rehet dibe yan çi got çire kultura me ye. Rast. Çi min navê ev kultur winda bibe. Destpêkê de min got ez ê vê kulturê bila dewam bike cara ez mirim jî bila winda nebe. Ji bo vê çendê. Xwe tişta tişta girîng jî ew e. Divê kesên mîna te em bêjin bi salan e vê vê rêyê de kar kirî û xebat kirî û ked dayî dive yanî pêşeroja xwe jî pêşeroja xwe jî bifikire. Yanî demê borî jî ji bîr neke û pêşiya xwe jî mirovê bikaribe çiqas rê nîşan bide, çiqas vê çandê, vê em bêjî hebûna he nêva civakê de bide rûniştandin, bide berdewamkirin, divê ser wê jî fikra mirov hebe. Yanî fikra mirov ne tenê hema ez îro heme ez bêjim xilas. Divê wisa nebe. Na wala ez dibêjim ez hîvîdar im, ez dibêjim xwezî ji xêra Xwedê re. Min tiştek bidî tu he ez nemirî. Ez nemirî min tiştek bidî tu vêca ez ez çi bêjim. Belgê Xwedê Teala. Belku dibe ku bibe nasîb. Bibe nasîb jî înşallah baweriya me wisa heye. Ez tiştê bibînîm he ez nemirî. Înşallah. Ez vê gumanê me ez niho sekin ya vê gumanê me ez ji vêkê destpêkê de ez ji vêkê dest pê dikim. Ez dibêjim hê ez nemirî ez tişkê bibînim. Înşallah tê bibînî. Em wisa hêvî dikin. Hêviya me heye. Hêviya me mezin e, hêviya me geş e. Ji bona wê jî em vê hêviyê tu car ji bîr nakin, wenda jî nakin. Ha kerem ke em dest pê bikin o zaman tu ji me re tê niha çi bibêjîn? Were mala me Wî de mala me mala bavê min mala mêrane wa weylê De mala me De bejn û bala baba Lawê Emer waxa kulîlga dilê min heyva kulîlga vê sibatê De min ê çandibî bê li derê Hebûsxana Diyarbekir ve wela por kurê derî latê ye. De kule di hevkul bîyî bikevî mala qul qumandarê Diyarbekir Firqa Sêrtê alaya Wanê. Îro serê sê roj û sê şevan e va li pey delalê dilê min tekîn teqîbatê. Çadira babê lalo Vê sibeyê vedavê bê derîçê me Demine xêveta ferqê emer waxa ba vedavê li derîçê me De kule tu hev kul bîyî bikevî mala qul qumandarê Diyarbekir bê Firqa Sêrtê alaya Wanê Şêvayî pê de xwe dane cê me. De weze bê neketî me heyva kuştina vê xweşmêriyê. Dereve sibêyê berê zarok û erd û eyalê wî bê xweyî dane guhê va gundane. Were mala me Wî de mala me mala bavê min mala mêrane. Dewezê bê neketî me heyfa ba girtin û kuştina vê xweşmêriyê. De çawa be destê wî girin darê kelepçê de berê wî dane hebisxana Erziromê. Nefesê yê yê berê yê erd û eyalê wî bê xwey xwedar ê dayî şarê nav eceme. Demala me wey demala me mala babê me mala mêrane wa wey Saet xweş be. Mala babê min mala mêran e. Ne wisa? Em bijîn çîroka vê tu dizanî ber çi hatiye gotin. Çi qewimiye, çi biye? Ez benî wextê hene tên girtinê an hene tên kuştinê em herca pîregên me ji berê pîrega ji ser stran digotin. Rast. Ev stranê ekserê wê yê pîregan e. Pîregê ji me zelama zirsotîtir in. Belê. Niha ez bes xeberê pîreg Kultura me de em çavê xwe de kêm bînî ema pîreg li me qutsal in. Rast e. Qutsal in. Bêje çi re? Bes xeberê ew ji me pitir hiş kezeba xwe dikin. Wextê kezebê ya tê kuştinê an jê tê girtinê an jê belagê tê serê wan. Ew hingê ew hingê va strana ser dibêjin û vêca Ev ekserê wê jinga gotîne, pîrega gotîne, zelama şiwa girtîne. Şiwa girtîne. Belê. Belê em berdewam dikin. Wek destpêkek me gotî Xalid Smaîlê Spêrtî li ser ekranê me ye. Em bi hev re stranê xwe dibêjin. Ji bo kî em bêjin aliyê deng de hinek astengî derketin, min jî got wek tembûr ez jî alîkarî bikim. Û deng jî ez alîkarî bikim ka çiqas em bikarin ji nêv derkevîn. Em ê niha bi hev re stranek bêjin. Em hazir in ne wisa? Tamam. Kerem ke. Hoy delê lê lê o delê lê lê o delê lê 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 sultanê. Çêley doşeyê bêrîvanê Çêlek doşeyê bêrîvanê. Çêlek doşeyê bêrîvanê yê Çêlek doşeyê bêrîvanê yê. Masfiroşeyê perekanê Masfiroşeyê perekanê Masfiroşeyê perekanê yê Masfiroşeyê perekanê Peredanê bê ser dikanê. Pere daye ser dikanê. Pere daye ser dikanê Pere daye ser dikanê. Ser dikana bo Eliyê Xanê Ser dikana bo Eliyê Xanê. Ser dikana Eliyê Xanê Ser dikana Eliyê Xanê. Pazira şava pazira şa Devlay baba pazira şa. Pazira şa pazira şa Devla baba pazira şa. Sergel yok ava ve demeşava Sergel yok ava ve demeşava. Sergel yok ava demeşava Sergel yok ava demeşava. Nave keşko yeni zanim Nave kurko yiçuğraşa. Nave keçko ez nizanim Nave xorta vecikreşa. Pazı sora pazı sora Devlay baba pazı sora. Pazı sora pazı sora ya devla baba pazı sora. Sergel yok ava ve zebora Belgel yok ava ve zebora. Sergel yok ava debora ya Sergel yok ava debora. Nave keşko yeni zanin Nave kurko yiçuk sonra. Nave keçko yeni zanim Nave xorta viçik sonra. Pazesti yava pazesti yava Devlay baba pazesti yava. Pazesti ya pazesti ya Devla baba pazesti ya. Sergel yok ava teozi yava Sergel yok ava teozi ya. Sergel yok te vazviye ya Sergel yok te vazviye. Nave keşko yeni zanin Nave kurko yimuhsiya. Nave keçko nizanim Nave kurko muhsiye. Hoy jalaba hoy jalaba Devlay babu xoş jalaba. Hoy celebe hoy celebe Devla babu xoş celebe. Karvane ha توج حلبة دبلای بابو خوش جلبة. و کروانه ها توش حلبه دبلا لابو خوش جلبه. بای واشه کیرو شبه دبلای بابو خوش جلبه. و بای واشه کیرو شبه دبلا بابو خوش جلبه. هن فایزه یا هن مصرفه دبلای بابو خوش جلبه. و هین فایده یا و هین مصرفه دبلا بابو خوش جلبه. جلب جلب بزنا دبلای بابو خوش جلبه. و جلب جلب و بزنا دبلا لاو خوش جلبه. بزن بردا وای که زنا دبلای بابو خوش جلبه. بزن بردا و که زنا دبلا بابو خوش جلبه. من بو یار زاب بازنا. Hevlayê babo xweşe celaba. Em ê ji bo yarê da bibe azina devla lavo bi xweşe celebe. Saet xweş. Xweşe ya hewa jî xweştir. Erê wala. Hêma ya lê hema em Bes bû. Bes bû. Ji hinek tiştî min tom de bêlê xweş e. Gelek xweş. Gelek dirêj be tom tom jê. Yani xweş e lê dem ji ber kêm e. Em nika wisa zêde dirêj jî bikin. Demê me zêde namîne. Lê heger ku derfet hebe, demê ku wisa dirêj hebe, bêguman em dixwazin va kilamên berê, stranên berê hemiya bi temamî bixwînin. Çünkü her qit'agî ya wê bi manege, bi wateyege, bi kêfxweşiyek têne ziman, an xemgîniyek têne ziman, an hezkirinek têne ziman, an evînekê têne ziman. Aynen wisa. Ji bona wê divê mirov temam bike. Lê ji bona wê jî vê dem hinek hebe, mirov karibe pêk bîne. Em gelek spas dikin. Smaîlê Spêrtî mala te ava. Xalid Smaîl em bijin li gor vî temenê xwe jî tevlîbûna te ya bernama me em gelek keyfxweş kirin. Em gelek bi şa bîn, keyfxweş bûn ji bo tevlîbûna te. Xwedê Teala temenek hîn xweştir. Û ew xwesteka dilê te re te gotî ez ew xwesteka min bila pêk bê. Em hêvîdar in ku ew xwesteka te jî wek te hê tu ser vê dinyê tu bibînîn û bi keyfxweşiya wê jî tu jiyan bikîn. Bi hemî hevdu re jî em ê keyfxweşiyê bibînin. Ez bawer im ew xwesteka te xwesteka îro bi milyona ye. Em hêvîdar in ew xwestek jî yê pêk bê. Ji xwe vê em ji xwe bawer bin heta hinek xwestekê me pêk bên. Ji bona wê jî em bêjin bi salan e, bi salan e kedê mezin tê dayîn. Em bawer in ew ked jî bigihê encamê xwe. Ji xwe gelek aliyên erênî hin tişt xwe re pêş anîne lê em dixwazîn dawiya wê bibînin. Em wisa dibêjin. Înşallah ew jî pêk were. Belê bernameya Awazên Zêrîn vê hefteyê jî Smaîlê Spêrtî, Xalê Smaîl anîn ser ekranê we. Bi xwe bi rastî jî dengbêjek xurt e, dengbêjek kevnar e. Stranên ku gelemperî dibêje jî stranên gelek kêm hatîn gotin dibêje, kilam û dengbêjiyek kêm hatî gotin dibêje. Lê destpêkê wî jî mixabîniyek xwe anî, ji xwe em tevlî mixabîniya wî nabî, got xwezî ciwaniyê yanî hesret anî ciwaniyê bila mirin hebiye kalbûn tinebiya. Ji xwe ev rastiyeke jiyanê ye Xalid Smaîl. Niha insan tenê ez lev vê tiştê dibêjim, insan tenê temenek dema zarok dixwaze mezin bibe. Çunku dixwaze xwe bişibîne mezina, fetkin mezinên hinek tiştên cuda dikin keyfa wan tê dixwazin mezin bibin. Însan zarok dema mezin dibe tenê xwestega wî zaroktiyê de dibêje ez mezin bibim lê dema mezin dibe heyfê zaroktiyê têne dibêje xwezî ez her tim zarok bimayîbiyam. Vica dema însan ciwan dibe dibêje zaroktî, dema pîr dibe dibêje ciwantî, dema ber mirinê jî be dibêje bila pîrîtî be. Rastiyek vî awayî heye çunku jiyan xweş e. Yanî eger em bibêjin rewşê mirov tê de jiyan dike derfetên wê cudatir biya be ku hîn xweştir biya ji bo me. Ema hinde însan diçe dawiya emrê xwe jî wateya jiyanê lê xweştir tê. Ji bona wê jî Em gelek spas dikin, em hêvî dikin tu temenên xwe wisa bi ser xwe, bi xweş û dilxweş biborînîn. Ji bo tevlîbûna te gelek spas. Gotineke te dawiya me em bigirin. Ji bo hatina te, ji bo hatina ewa hemiya gişka ez gelek spas dikim û ev kultura me jî ev vekirina wê ez gelek spas dikim ji bo hewa hewa vekiriye ev açelişa wê ye yanî tirkî açelişa ve me vekir. Ev ciwanên me, ev dengbêjên me dikarin vêja bên bên bêjin ev em em dengbêjî em ê bê kultura xwe bê berdewam bikin. Mala xwe. Belê. Em ê bê mala xwe. Mala te ava, tu gelek sax bî. Belê bernameya Awazên Zêrîn vê di diqede. Em gelek gelek spasiyê xwe ji bo Şaredariya Silopya û heman avayî saziya Eyşeşan ya çand û ziman dikin. Ji xwe Xalid Smaîl gotina xwe ya dawî got, Got ev dere mala me ye, divê her kes bê xwedî derbikeve, hêvî bendewariyê me jî ew e. Heya bernameyek dî bimînin xweşiyê de, em hêvî dikin her tişt li gor dilê we be, her tişt li gorî ziman, hişmendî û çanda we be, bimînin xweşiyê de.